Eve yê wextê mirov şîretekê lêkî diket, merema mirovî pê eve nebît kêmkirina evî mirovê henê bît. Lewma ji adaba yê mirov berengî duayekî biket. Demê Rebbil Alemîn Ezze we Cel îtab, gazindeş pêxemberî kirî eleyhî selat we selam gotê Efallahu anke lima ezinte lehum. Wextê rêk de hinek minafiqê korîn nexwarê, nehêne cîhadê, Rebbil Alemîn Ezze we Cel gotê Xwedê li te borît, lima ezinte lehum, bo çi te êk rêk da wana. Îzen eve ye demê mirov şîretekê lêkê diket, mirov li destpêkê dua bo biket û mirov bo diyar ket ku ew mirovek ney mirovekê xerab e, mirovekê camêr e, mirovekê baş e û her wisa bi tenê kêmasiya di filan tiştê de heye te ev kêmasiya henê ji dev xwe re kiriba da hêjta baştir lê û da hêjta taqwatir lê bi evê re ke henê pitir evê şîretê henê dê mifayê xwe hebît. Lewma demê ewî mirovî ew mirovê ku ereq vexwarî û îna dev pêxemberî eleyhî selat weselam û pêxemberî eleyhî selat weselam ferman kirî ku bête celde da. Hindeka gotê Exzakellah. Gote evî mirovê hene evî ereq vexwarî. Pêxemberî eleyhî selat weselam gotê La tuînu şeytane ala exîkum. Harîkariya şeytanî nekin ser birayê xwe. Çunkî ev çenda henê dê ber redfi'lekê bo çêket, ew dê pitir welê ket ku pitir bimîte berdewam ser xerabiyê. Bel qûlû Allahumma iğfir lehu Allahumma irhemhu. Belku tu hîn bêjin ya Rabbî tu gunehê tu jê bibey. Ya Rabbî tu rehmê pê bibey, dilovaniyê pê bibey. Tu tewfîqa wê bidey ku careka dê ew li xerabiyê nezivirî te ve. Sakê Pêxemberî eleyhî selatû weselam qebîl nekir ku ew wî kêm bikene bi xeletiya wî, çunkî her careka mirov mirovekî kêm bikete bi xeletiya wî, dê bîte egerê hindê ku gelek cara Rebbil Alemîn Ezze we Celle mirovê pê mubtela kete bi evê xeletiya henê û Rebbil Alemîn Ezze we Celle wî selamet ket û wî efî ket nişe vê xeletiya henê.